Hevalên hêja mijara vê vîdeoya me dirûvandin an jî em bibêjin analogiya ye ku di felsefe û mantiqê de wekî rêgehekî jî ev têgih an jî em bibêjin metod xweş tê bikaranîn. Çavkaniya têgeha analojiyê analogiya Yewnanî ye. Di destpêkê de wekî têgehekî matematîkî hatiye bikaranîn ku hevkarî yan jî têkiliya di navbera du tiştan de nîşan dide. Lêbelê piştre ji bo danberheva dirûvtiya têgehan hatiye bikaranîn. Di gor vê yekî analojî muhakemeyeke aqlî ye. Di analojiyê de di navbera du tiştiyan cihên ku dişibine hev de muhakemeyeke aqlî têkirin û wesfekî yekî li a din tê barkirin. Lêbelê ne mecbûr e ku ew wesf di a duyem de jî hebe. Lewre analojî herdem encamên rast nademe. Lêbelê lê çûn qasî zêde bin, encam jî hew qasî rast derdikevin. Li milê din di analojî de tu carê gelempegirinek xuya nake. Lewra muhakemeya aqlî di navbera du yekbaran de têkirin. Li gel gelek faktörên neyînî dîsa jî meriv dikare bibêje ku di pêşveçûna zanistî de rola analojiyê gelekî zêde ye. Mesela di sternasî û civaknasiyê de gelekî dihê bikaranîn. Lewra zanistên civakî û sternasî ji toqlînê zêdetir çavderiyê bikartînin.